Lê dayê rebenê cara vedê li wêrana erdîşê diketim li birînciya. Min dît sive bû roka gundê me derketî zereqa tavê xwe daye serê çiya. Min dît sive bû jinekî cînara ewladekî kurî li ber hemêsê. Eva hurmeta mînanî qulingê meha biharê nîsanê. Li binê belekiya berfê derê li ser me da terê li qîriya. Me cem ku got eva hurmeta birîndar e sê topa. Ev dengê xweş yên ku lemên wî li guhên we dixin, dengê dengbêj Îsmetê Gelî ye. Keve mala kafirê Dewrêş Begê. Eva kafira têla li ser têla Enqerê ra dişîne. Ev gundê ku dengê dengbêj ê bilind dibe jî di qirika Geliyê Zîlan de bi ser Ercîşa Wanê ve gundê Şora ye. Li Geliyê Zîla çêkim. Şande malê eşîra hêviya mêrekî kotî bimîne. Ev çemê ku di nav gunda diherike jî ev gunda ji şehedên gelek malwêraniyan e. Yeqîn fermana serê me kurdan e. Min nediye gotinê gotin ya şerê Geliyê Zîlan. Geliyê Zîlan warê êş û azaran e. Geliyê Zîlan jîngeha dengbêj û çîrokan e. Geliyê Zîlan cihê birînên heso û bêçaretî û bêmiraziyên nazê ne. Te belkî agirê kulê bikeve mala kafirê Dewrêş Begê, ketiye wêrana Geliyê Zîla, dikuje xortê dest bi hunebûkê rû bi xêlî zarê ber pêsîrê van jina dikuje bi sungiya. Li vê erdnîgariyê dengbêjan şahediya her xem û êşekî kirine, qirik û gewriya dengbêjan ji derd û kulan re bûne stargeh. Ê Tahir bira min got wiha eneke ê lew wiha enîne. Çîroka jîn û jana dengbêj Îsmet jî li peravê çemê Geliyê Zîlan li vî gundê bi navê Şora dest pê kiriye. Xwedê dengbêjî zimanê me ye. Lê ew Anha zivistana koçê Ercîşê dike, biharan jî dîsa berê xwe dide Geliyê Zîlan û kilamên xwe bi avê de berdide. Hinde were Dêran, ax Dêran, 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 hey wa. Ez li êla Geliyê Zîla li Çiqa Hemoya bi eşîra min jî ez Hemoyî me. Ez yarê Geliyê Zîla dayîk bûme hatime dinyayê. Di qatlîama Geliyê Zîla de em bibêjin gelek malbata mala bavê min kalkê min serê siyaseta Geliyê Zîla 1928 ê de qatlîama Geliyê Zîla di Geliyê Şorê de çêbiye. Gelek Malbata mala bavê min mala kalkê min jî hatine kuştinê. Ew şevên ku tarîtiya wî bi kilam û meselokan ronî dibûn de çîroka dengbêjiya Îsmet jî dest pê kiriye. Ji ew çax heta anha ne kilama dev ji wî berdane ne jî wî dev ji dengbêjiyê kiriye. Kuro lew min got terbû terbiya ewladê vî zemanî Wey zalimê zalim te edet û urfê berê cu dinyayê. Ez li ber pez hatim zarok bûm şivan bûm ez hatim min dêna xwe dayê ciya min gote min rehma Xwedê dê bavê we be ji wê be wî niha çûye rehma Xwedê bavê min jî çûye rehma Xwedê îja gote min de got wele got Kerem hatiye vê derê ez çûm min dadê mala kalkê min rûniştiye min derî vekir ez çûme hundir nehiştine ez herim cem rûnê îca min devê stranê dengbêjî dibêje kulama dibêje ez bûme aşiqî wî li pey wî çend sal alê re derbas bû hemû qafê min kete ser dengbêjiyê ez hatim li erdîşa me qasetçîk hebû navê wî Mihemed bû ez hatim çûme cem min got ez ê navê dengbêjekî te re bêjim got bêje min got Keremê Oxçiya heye dengbêjiyê dike min got qasetê wî cem te hene gote min erê min çend qasetê wî ayîne malê Teybeke min e piçûk hebû min hema sta davîte ser. Ez hema sta me aşiqî wî ez sakî me dengbêj. Dost û hevalên wî nê dengbêj, kes û karên wî jî hem bi dostaniya wî, hem bi mirovahiya wî, hem jî bi dengbêjiya wî şanaz û serbilind in. Yanî yekî ku dest bioje dengbêj Îsmet da ku li pey hatibûya bibira şûna wî hê ez dibê qey şûna xwe neyîtî. Yanî çimkî dengbêjê wisa aqilê min nabire tune ne yanî min neyîtine ema şûna xwe nabîne. Lala dila min ma weze bi merkeza Diyarbekir geriya min ê gotinê te temam yeko yeko me dîtanî. Ez ê vegeriya me aliyê qewlê Qerebaxçelê bûme nêvanî. Kopeka pîrê xêrê bike wayê qe nebîne. Dengbêjî pir xweş e. Em hez dikin dengê wî ji dinyayê bela be. Her kes bizanbe ji dengbêj Îsmet kê ye, ji ku derê ye, çokî dibêje. Dengî xweş e, mile jî gel hez jê dikî. Di vê demsala ku hemû kul û keder bi berfê hatine nixaftin de, hê jî şîna Geliyê Zîlan ya ku bi salan e tê girtin dewam dike, li Hesen Evdalê Heso hê nexweş e, Nazê jî hê bêmiraz e. Abdulselam Akincî Rûdaw, Geliyê Zîlan, Erciş.